Doza îro jî, dozê berê jî di navê de partî meclis me henin, di navê de hevserokê navendê henin, di navê de serokê navça henin, di navê de meclis üyesiyê belediya me henin, di navê de il genel meclis üyesiyê henin. Ka ji vir em dipirsin, em dibêjin ki ev doz li BDP hatiye vekirinê, yoksa we li ser navê KCK vekiriye. Ji vir biraviya baş zanibin ki van operasyona li ser navê KCK dibêjin ki kent meclisi illegale kent meclisi xizmeta KCK dike ji ber wî neway nêzî sed hev hevalê me dosya Bağlar'a ye, dosya kent meclis üyesiye ye li ser wî em bibêjin ki îro vê mehkema hanî tê meşandinê. AKP dixwaze BDP illegalize bike. AKP dixwaze ki BDP siyasetekî berfire nede meşandinê. Lê sê salekî îro xebatkarê partiya me, serokê şarederiyê me, meclis üyesiyê me, il genel meclis üyesiyê me, parti meclisi, rêvebirê BDP, evek li ser navê KCK doz jê re nehatibe vekirinê tine, evek di girtîgehê de nin, evek em bibêjin ki di derve de ew jî girtîgeha kî vekiriye anîne wê merhela hanî bi 10,000 zêdetir rêvebir girtin, bi 10,000 zêdetir xebatkar girtin. Gotin em ê van operasyona bikin, BDP ew ê biqede, BDP wê xebatê xwe nikaribe bide meşandinê. Lê belê dîsa gelê Kurd hê jî li ser piya ye, BDP partiya me xebatê xwe roj bi roj berfire dike, roj bi roj daha zêde xwe bi rêxistin dike, daha zêde jî ji monekî pirsgirêka Kurd çareser bibe. Lê belê hevalê me pirê wan îro nehatine mehkemê. Çima nehatine mehkemê? Li vira doz di Amedê de berdewam dike. Hûn jî zanin hê jî operasyon berdewam dikin. Hem operasyonên leşkerî, hem operasyonê siyasî. Lê em ji vir dîsa dibêjin ki eger di vî welata de, di vî bajara de hê xwin tê rêtinê se berpirsyarê viya AKP ye, Başbakanê Tirkiyeyê bi xwe ye. Eger hê jî îro gelê Kurd diçin cenazeyê zarokê xwe tînin wî welatê hanî se, îro hê jî xwin tê rêtinê se vî welata de berpirsyarê wî Başbakan bi xwe ye. Bira viya baş zanibin. Îro vî şerek didin meşandinê, Başbakan dixwaze ki bilançoya şer bide veşartin, nayê veşartin. Îro wî dî tê dîtin, lê em bang viya dikin. Dibêjin eger Kurd, dayikên Kurd, gelên Kurd çawa li şehîdê xwedî derdikevin se, li zarokê xwe xwedî derdikevin se, bira dayikê eskera, malbatê eskera jî viya qebûl nekin. Bibêjin wî nikarin ne birîndariya zarokê me veşêrin, ne jî şehadeta zarokê me veşêrin. Bira ew jî werin xwe bidin rû dayikên Kurd, malbatê Kurd ji monekî vê xwîna hanî bê seknandinê, vî şerê hanî bê seknandinê. Wey salkî zêdetir e, hûn zanin Birêz Öcalan hevdîtin pê re nehat kirinê. Çima hevdîtinê nekirin? Dibêjin ki Birêz Öcalan em ê qut bikin ji gel, ji monekî dîtinê xwe bi gel re parve neke, ew ê gelê Kurd ji hev bipelişe, ew ê rêxistinên gelê Kurd ji hev bela bibin. Ama vî gela bi rêxistina xwe ve girêdayî ye. Çunkî bingeha vê rêxistina hanê gelê Kurd hatiye avêtine. Tu hêriş nikarin îrada gelê Kurd teslîm bigirin, tu hêriş nikarin ji monekî tevgera gelê Kurd ji hev bela bikin. Li ser navê bira nebêjin hatine girtinê, rehîn girtine dibêjin ki win nikarin fikrê xwe bînin ziman, win nikarin tekoşîna xwe bidin meşandin. Lê Kurd bira viya bawer bin ki heta dawiyê ew ê tekoşîna xwe bidin meşandinê, ew ê serkevin. Azadî jî nêz e, azadî jî em bi bîrin, em bi bawerin. Çunkî vê mücadele hanî mücadele gel e, gel jî mücadele xwe wê bidine meşandinê. Dîsa dibêjin hûn ser sera ser çaver hatine.